14 Bara Îbrahîm e. Xwedaya, min şerê şeytanê derkirî pena xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Elîf, Lam, Ra. Nivîsînek pîroz e ku me bo te şandiye xarê. Li ber wê hindê bi destûra Xwedanê wan bila tu mirova li tarîtiyê de bîniye ber ronahiyê bo ser rêya ew ê bihêz, ew ê kêrhatiyê pesnê, ewa di asmana û erdê de ya Xwedê ye. Hewar e bo nebawera li ber ew eşkenceya dijwar, ewên ku zêdetir li dawiyê hez li jiyana ev dinyayê dikin û pêşgîrî li rêya Xwedê dikin, hewl didin ku wê xwar kin. Ev gelek dûr li rê derketine. Me çi cara bo gelekê peyamber neşandiye ku zimanê wan bi xwe bi kar neînabît ku bo wan zelal biket, lê hêşta jî Xwedê dê bihêlît her kesê ku Xwedê dixwazît li rê derkevît û rênivînî biket her kesê ku Xwedê dixwazît. Xwedê desthilat heye ku biryarê bidet. Li ber wê hindê me Mûsa bi nîşaneyên xwe şand netewa xwe li tarîtiyê de bîne ber ronahiyê. Rojên Xwedê bîne bîra wan. Bi rastî lêre de nîşane hene ji bo hemû evên ku bêhnfereh û. Spasdar in. Û dema Mûsa gote netewa xwe, Erêniya Xwedê li ser we bîra we bît, dema ku Xwedê hûn li netewa Firewn rizgar kirin, evên ku bi eşkenceyek nebaş hûn diêşandin, kurên we ser jê dikirin û tenê jinê ve zindî dihêlan. Ew li bal Xudanê we re ezmûnek gelek mezin bû û dema Xudanê we ragihand, Eger hûn spasdar in, bêguman ez dê zêde bideme we. Lê eger hûn bawer nekin, bi rastî sizaya min dijwar e. Û Mûsa got, Eger hûn digel hemû ewên ser erdê de bawer nekin, Xwedê têra xwe heye. Hêjayê hemû pesnê ye, meger ve nûçeya evên ku pêş we de çûyîne nebihîstiye. Netewa Nûh, Ad, Semûd û evên paş ewan de kes ewan nas naket bes Xwedê nebît. Peyamberên wan bi belgeyên zelal hatine bal wan, lê ewan destê xwe danane ser devên xwe û gotin, Bi rastî em bawerî bi evê nakin ku bi te re hatiye şandin. Bi rastî me gumanên perîşanker hene. Sebaret bi ewa tu bangî me dikey ku em bikin. Peyamberên van gotin, Meger dibît sebaret bi Xwedê Çi guman hebin afirînerê asmana û erdê. Ev. Bangî we diket ku ew li we bibihûrît û ta demjimêra diyarkirî derfetê didete we. Ewan got, Hûn tenê wek me bimirin. Hûn dixwazin pêşgiriya me li ewa ku berebabê me koletiya wan dikirin bikin. Lewma desthilateke zelal bo me bînin. Peyamberên wan gotine wan, Rast e ku em tenê weka we bimirin, lê Xwedê dispêrîte her yek li koleyên xwe ku Xwedê dixwazît li ser me nîne ku em bo we çi desthilatê bînin, meger Xwedê bihêlît. Lewma bila bawermend xwe bispêrine Xwedê. Bo çi nabît em xwe bispêrine Xwedê dema ku Xwedê em rênbînî rêyên me kirîne? Bêguman em dê bêhn fereh bin li her çeşne êşa hûn bigehînine me. Bila evên xwe dispêrin, bila xwe bispêrine Xwedê. Evên nebawer gotine peyamberên xwe, Em dê we li welatê xwe bikene der, meger hûn vegerêne ser dînê me, lê Xwedanê wan sirûş da wan. Bêguman em dê nerastkara li nav bibin. Û bêguman em dê bihêlin piştî wan hûn li ser erdê nîştecih bin. Ew e bo ewan e ku li desthilata min ditirsin û li hereşeyên min. ditirsin. Ewan daxwaza serkewtinê kirin û hemû zordarên rikûyî bêhêvî kirin. Cehnem li benda her yek li wan e. Dê ava qirêj bidene wan ku vexwin. Ew dê hewl bidin ku firkin lê ew dê gelek kêm bişên qurtkin. Mirin dê li hemû aliya de li wan nêzîk bît lê ew namirin. Dê eşkenceyek gelek bi zext li benda ewan bît. Kiryarên evên ku bawerî bi Xwedanê xwe nakin weka xaliyê ye ku di roja bagirê de ba bi xurtî dibet. Ewan çi desthilat ser hîç tiştekî nîne ku wan bi destê xwe ve êxistiye. Ew ye gelek dûr li rê derketin. Meger tu nabînî ku Xwedê hemû asiman û erd bi rastiyê afirandine. Eger Xwedê bixwazît, Xwedê dikarît ve wê de bibet û afirandinek nû berhem bînît. Ew e bo Xwedê dijwar nîne. Dema ku ew hemû derdikevine pêşberî Xwedê, evên bêhêz dê bêjine evên Xwedê bi rastî em şopînerê we bûn. Lewma hûn dê bikarin me li hîç yek li sizayên Xwedê biparêzin, ew dê bêjin, Eger Xwedê ev rênivînî kiriban, me jî dê hûn rênivînî kiriban. Ji bo me her wek yek e, çi em. Bêhn çik bin yan jî bêhn ferehî, hêviyê bin. Me çi cihê helatinê nîne. Dema ku biryara mijarê bête dan, şeytan dê bêjît bi rastî Xwedê belêniyek rastî dawe, min jî belênî dawe, lê min xiyanet li we kir. Min çi desthilat li ser we nebûn, xêncî vê hindê ku gazî ve bikem û ve bersiva min da. Li ber vê hindê min tawanbar nekin, xwe tawanbar bikin, ez nikarim yarmetiya we bidem, ne jî hûn dikarin yarmetiya min bidin. Bi rastî ez haşayê li we dikem ku we pêşda ez kiribûme hevalê Xwedê. Bi rastî eşkenceyek bi jan li benda nerastkara daye. Lê ewên ku bawer kirin û karên baş kirine, dê bînine nav baxçeyên ku li bin wan de çem diherikin. Dê bi destûra Xwedanê xwe ta bêdawiyê li vê derê bimînin. Rewş pirsîna wan dê aştî bît. Meger tu nabînî ku Xwedê mînakên çawa tînîtin? Gotinek baş weke darek baş e ku rehên wê qahîm in û çiqêt wê di asman de û bi destûra Xwedanê xwe hemû dema meyve berhev tînît, Xwedê mînakên wisa bo mirova tînît, belke bi vî awayî ew bîr bînin û mînaka gotinek nebaş weka darek. Nebaş e. Rehên wê derketine ser erdê. Çi hêz nîne ku xwe ragirît. Xwedê qahîmiyê dide te evên ku pê gotinên qahîm bawer dikin. Li vê dinyayê û dawiyê de jî Xwedê dihêlît ku evên nerastkar li rê derkevin. Xwedê her tiştê ku Xwedê dixwazît diket. Meger te ev li ber çav negirtine ku erêniya Xwedê digel nebaweriyê ve guhertin û mirovên xwe li nav mala wêran de nîştecih kirin. Cehnem e ku ew dê tê de bişewtin. Mangeha wan çend cihek kotî ye. Ewan ku ji bo Xwedê wekhev damezrandine ku li rêya Xwedê derêxin. Bêje, Bi xwe xweş biqetînin, çimkî bi rastî armanca we dê nav agire da bît. Bêje koleyên min ku bawer kirîne, bila nobêjê xwe bikin û bi nehênî û aşkira bidin li ewa ku me bo wan dabîn kiriye. Pêş ku rojek bêt ku çi dan û sitandin û hewaletî nabît. Ev Xwedê ye ku hemû asiman û erd afirandine. Ev ê ku av li asiman re şandiye ku pê wê debara berhem bînît ku xwarinê bide te ve û bo we gemî bi kêr kirîne ku bi destûra Xwedê ser deryayê de biçin. Çem jî bo we bi kêr kirîne. Xwedê roj û heyv bo we bi kêr kirîne ku. Berdewam in li ser hêla xwe. Xwedê şev û roj jî bo we bi kêr kirîne û her tiştên ku we daxwaza wan li Xwedê kirîne dayîne we. Eger we xwestiba ku erêniyên Xwedê bihejmêrin, we dê çi cara nekarîba ewan bihejmêrin. Bi rastî mirov bêdad û nankor in. Dema ku Îbrahîm got, Xudan, ew gundî ewleh bike, min û zarokên min li butperestiyê biparêze. Xudan, bi rastî ewan gelek li nav mirova de li rê derêxistine. Her kesek ku peyrevî li min biket digel min e, lê evên ku peyreviyê li min nakin bi rastî tu lêbihorî û rehmê didey. Xwedanê me, min hindek li paşketiyên xwe li geliyê neçandî de cihgîr kirîne, nêzîk mala te ya pîroz. Xudan, belke li ber hindê ew nûbêjê bikin. Dilê mirova bizwirîne bo aliyê wan û debarê bide wan, belke li ber hindê ew sipasdar bin. Xudanê me, bi rastî tu dizanî ku em çi diweşêrin û çi aşkira dikin. Hîç tiştek li ser erdê yan jî di asiman de li Xwedê veşartî nîne. Pesin bo Xwedê bît. Ew ê ku di temenê pîriyê de Smaîl û Îshaq dayîne min. Bi rastî Xwedanê min pariyana dibihêt. Xwedanê min min bike damezrênerê nivêja û pariyanê min. Paşketiyên min bipejirîne. Xwedanê me daxwazên min bipejirîne. Xwedanê me di roja hesabê de li min û dayîk û bavê min û bawermenda xweş be. Hizir nekin ku Xwedê li ewa ku nebawer dikin bê agah e. Xwedê tenê derfetê dide te wan ta rojekê ku çavê wan zal dibin ji bo pêş ve direvin serê xwe bilind kirîne. Çavê wan nazwirît ku ewan bibînît û dilê wan vala ye. Agahdariyê bide mirova li ew roja ku dê siza bête ser wan. Paşê ewên ku nerastî kirin dê bihêjin Xwedanê me kêmekê dîke zêde dem bide me. Em dê bersiva banga te bidin û peyrevî li peyambera bikin. Meger ve pêş de sûnd nexwaribû ku hûn dê bêdawî bin. Hûn li nav avahiyên ewan de jiyan ku nerastî li xwe kiribûn û bo we zelal bibû ku me çi rabûn û rûniştinek digel ewan de kiribû û me bo we mînak jî înan ewan xerîtê xwe kêşabûn lê xerîtê wan li bal Xwedê ye. Tenanet eger xerîtê wan ji bo vê bû ku çiyaya wê de bibin. Lewma hizir nekin ku Xwedê dê peymana xwe digel peyamberên xwe bişkînît. Bi rastî Xwedê bihêz e û şiyana toleyê heye. Roja ku dê. Erd bibîte erdek dîke û hemû asiman û hemû dê derkevine pêşiya Xwedê de. Ew ê yekta, ew ê hemû hêz li ew rojê de. Tu dê ewên tawankar bibînî ku bi zincîra pêk ve hatine girêdan, cilên qîrê li ber ewan dane û agir rûmetê wan peçawtiye. Li ber vê hindê ku Xwedê padaşe bide te her rihekî pêka ewa ku dest xwe înaye. Bi rastî Xwedê li hesab pirsînê de lezgîn e. Ev e ragihandineke bo mirovan, belke ew pê ew ê bêne agahdarkirin û belke ew bizanin ku ev Xwedêyê yekta ye û bête bîra evên ku têdigehin.